Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja şeva we bi xêr be. Rabbê alemê rojiya we girtî qebûl bike. Rabbê alemê taet û îbadetê ku we kiriye qebûl bike. Xwendinê ku we kiriye qebûl bike. Dua û zikr û tesbîhê ku we kirî qebûl bike înşallah. Gelê temaşevanên hêja di Qur'ana pîroz de ayetek heye dema ez wê ayetê ez dixwînim bêhna min pê derdikeve. Ez pê kêfxweş dibim. Ez pê geş dibim. Hûn ê bêjin ma ayetê dî jî ne wiha ne. Belê wiha ye. Ayetê Qur'anê tev şîfa ne. Ku Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz de gotiye Estaizu billah, Ve nunezzilu minel Qur'ani ma huve şîfaun ve rahmetun lil mu'minin. Gotiye me ew ayetê Qur'anê me daxistine ew ayetê ku ji bo mumina şîfa û rehmet in. Rast e, ayet tev şîfa ne, tev rehmet in. Lê belê li dinyayê dema însankî nexweş ku nexweş dikeve, te dî ku carna em bêjin tabîbek, textorek îlacekî didiyê de ew îlac nexweşiya wî baş dike. Dibê wela min ev îlac xwar, ez pê baş bûm. Bêhna min pê derket. Ha ev ayeta ku ez dibêjim jî ayeteke wiha ye. Ewan însanê ku nexweşê gunehan e weke me. Xwedê me efû bike înşallah. Ji bo gunehkara, ji bo ewan însanê ku emrê Xweda bi hezar cara cûtine, em bêjin ketine nava guneh û zemba de tê de noq bûne, ji bo wan însana ez dibêjim. Ewan însanê ku ewqas guneh kirine, hatine ber kendala keviya newala em bêjin bêumîdiyê, wiha renget sînga wa teng bûye, bêhêvî bûne, ev ayeta hanekê digihîje îmdada wanekê. Ez ji bo vê yekê ez hij vê ayetê dikim. Dema ez dixwînim, ez dibêjim belê ez ewqas gunahkar im, lê belê va Rabbê min wiha dibêje, Ez guhê xwe nadime xelqê. Ewan însanê ku bêjin tu evqas gunahkar î, tu çiqas tu neqenc î, tu evqas neqencî kiriye, ma Xwedê ew ê te efû bike, tê herê wan newalê cehennemê, ew ê ew zebanî ezab li te bikin. Ez dibêjim rast e ev tişt heye, lê belê va delîla min Rabbê min e. Rabbê min di Qur'ana Kerîm Sûrê Zümer di ayeta 53 de gotiye, Estaizu billah. Qul ya ibadiyellezî esrefû ala enfusihim la teqnetû min rahmetillah. Innallaha yagfiruzzunûbe cemî'a. Gotiye ey ew îbadê min î ku di derheqê di aleyhê nefsa xwe de sînor derbas kirine. Yan ey ew evdê min î ku guneh kirine, gunehkar. Malûm e derbaskirina sînorê Rabbê Alemê guneh in. Rabbê Alem hinek sînor çêkir, hinek hudûdê Rabbê Alemê hene. Ew hudûd ê ku derbas dike gunehkar e. Dibêje ey ew evdê min î ku ev sînor derbas kiriye. Nebêje min ez gunehkar im Rebbê min efû nake. La teqnetû min rahmetillah ji rehma Xwedê bêhêvî nebe. Înnallahe yagfiruzzunûbe cemî'a. Rebbê alemê temamê gunaha dixifirîne, tê dibore. Êdî malûm e însan kêm e, Rebbê alemê însan mukemmel çênekiriye. Her însan kêmasîkî wî heye. Êdî însan Ji bo vê kêmasiya xwe temam bike, malûm e gelek cara jî xeta dike. Dibêje xwe baş bikim, lê berê pê re em bêjin xeta dike. Carna jî dikeve dikeve kemîna însanê xerab. Kemîna wan e kê ji ji riya Xwedê derdikeve. Ha Rabbê Alemê bi vî şekilî ji bo xatirê ku ew ruhê ku Rabbê Alemê pif kiriye însana, ew ruhê paqij. Got ji bo xatirê ku careke dî dema vegeriya bal Rebbê xwe bi paqijî vegere. Rebbê Aleme pêxember şandine ji bo xatirê ku riya însanê em bêjin ewan însanê ku gunehkar in Rebbê Aleme riya qenciyê nîşanî wan bide. Malûm e însan dema ku guneha dike û em bêjin yanî poşman bibe û em bêjin guh bide van pêxemberê hanekê, ew gunehê wî neke, dibine sebebê ku dereca xwe bilind bike. Dereca xwe bilind bike. Yanî bibe sebebê ku em bêjin yanî biqevize ji wê ji wê newala neqenciyê guneha derkeve bi hilkişe wan derecê bilind. Em çawa çêbibe gunahkar wiha çêbibe. Em bêjin zemanê Pêxemberê me aleyhîselatu wesselam de pîrekek heye dûrî huzûra we zînayê dike. Tê cem Pêxemberê me aleyhîsselam. Dibêje ya Resûlê Xweda min zîna kiriye. Pêxemberê me aleyhîsselam berê xwe jê digot bi belkî tu şaş dibêje jê te ne serê te ye. Sê cara tekrar dike dibêje ya Resûlê Xweda. Dibêje wellahî min ev îş kiriye. Û ez ji te re bêjim ez dixwazim ez xwe paqij bikim, min paqij bike ji wî gunehî ya Resûlê Xweda aleyhîsselam. Pêxemberê me aleyhîsselam dibêje here hemlê xwe deyne û were wê hingê. Pîrek diçe zemanekî dirêj tê ew û zaroka xwe bi hev re tên. Zaroka wê jî gezka nan destê wê nekê de ye. Malûm e ev pîrek jî bi mêr bûye. Heta wiha dibêje, bê min xaîntî bi zilamê xwe re kiriye. Û tê Pêxemberê me aleyhîsselam hukmê Îslamê Quranê lê tetbîq dike. Dema ku hukm lê tê tetbîqkirin dibê Hezretî Xalid radiyallahu teala anhu ji ber ku gunehekî neqenc kiriye wisa hêrs dibe, diqehere, dibêje bicehme kûçik li husra. Pêxemberê me aleyhîsselam dema vê gotinê dibihîse, wisa mehdê wî tirş dibe, xweşa wî naçê. Berê xwe dide Xalid radiyallahu teala anhu dibêje, Ez qesem dikim bi Xweda, eger vê pîreka han ji bo xelqê vî bajarî tevekî ji Xweda efûkirina wan xwestibûya, Rebbê alemê ew ê ew dua wê qebilandibûna. Yanî ewqas tewbeke meqbûl tewbe kir. Îdî ev ayeta me xwendî Rebbê alemê dibêje. Dibêje ey ew evdê min î ku gunehkar, tu ji rehma Xwedê bêhêvî nebe. Seydayê me yê ku vêga li ser ekranê me di me temaşe dikin ez uzrê xwe ji we dixwazim ez belkî bêedebîtî ez dibêjim ew çêtir zanin Yanî meqseda me jî haşa ne ku em li vir em dersekî bidin, belkî ewan dersê ku me seydayê xwe standiye em li vir huzûra wan em tekrar dikin. Haşa ne heddê me ye. Lê belê ew jî çêtir dizanin di vê di vê ayeta han de, di îbara ayetê de ew peyvika kelîma ya îbadî, ew yê ya di dawiya vê peyvika han de mana wê bi kurmancî Yanî îbadê min. Dema ku te got te ew yê, mana wê ya min. Ku te got te qelemun qelem, qelemî mana qelema min. Îbadî îbadê min. Lê belê temaşe bikin gelî temaşevan. Guh bidinê de. Rebbê alemê ji kî re dibêje îbadê min? Ji kî re dibêje? Ew însanê gunehkar. Gunehkar e. Tevî wan guneha Rebbê aleme dibê tu evdê min î. Delîl ber nagire, ber nadiyê de. Ew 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 evd belê guneh li evdê xwe daye. Dibe rojekî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam eshabîk hebûye Dibê wiha yanî araq vedixwar, nikarîbû bi nefsa xwe. Yanî pêxember jî aleyhîsselam jî pê zanîbû, sehabe jî pê zanîbû. Çend cara wî hec jî kiribû lê belê dîsa nikarîbû bi nefsa xwe. Ev eshabî han rokî li pazarê wisa qumaşkî dibîne. Ya dibê ev qumaşê ha çiqas delal e. Wellahî ev qumaşê ha Eger bibe cubeyek ji pêxember ew ê çiqas lê were. Diçe ba wî zilamê ku qumaş difiroşe, dibê tu vî qumaşê xwe tu bi deyn nadî min, bê berê dibime te. Pêwîst bi çima nedime te? Diraje dibe ba Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Dibêje ya Resûlê Xweda ka ez te re vî qumaşê ha min aniye. Ez te re ez hediye dikim, xelat dikim. Bike cubbe û li xwe ke. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam wî qumaşî ji xwe re dike cubbe. Li xwe dike. Pey re mudetekî ew zilamê xwediyê qumaş tê perê xwe dixwe. Bê ka perê min bide min. Zilamê we pere tune ye. Dibe here bîne. Ew ew sehabiyê ku me behsa wî kir tê cem pêxemberê me aleyhisselam. Bê ya Resulullah dibê çi ye? Dibê ew qumaşê min ji te re anîbû tune? Dibê belê heye. Dibê wela ew nakê min deyn kirîbû ya Resulullah û perê min jî tune û deyndarê min perê xwe dixwaze. Pêxemberê me aleyhisselam dikene pera dê here deynî nakê bidît. Peyre ev eshabî careke dî araqê vedixwe, dîsa wî hed dikin, dîsa eshabî xeberê nexweş tê re dibêjin. Pêxemberê me aleyhîsselam berê xwe dide wî, dibê wiha nebêje jê re, wellahî ew hiş Xweda û pêxemberê wî dike. Îdî evan mu'minê gunehkar ku em bêjin guneh kirine, Rebbê alemê ji wan re dibê ya îbadî, Ey evdê min î gunehkar. Malûm e te dît însan tiştê ku eydê yekî be, em bêjin xirabûyî be jî însan xwedîkî lê dike. Carna mîsalan zarokê însana, eqrobayê însana ku xeta dikin, însan xwedîkî li wan dike. Erê xeta kirê ka min vê xeta wî neke em ê çawa telafî bikin, em ê çawa em bêjin ew ew bikin, ji bo wê dixebitin. Êdî Rebbê Alemê jî di vê ayeta hanekê de dibêje ey ew evdê min î gunehkar. Ji rehma min xwe bêhêvî neke. Rebbê Alemê dibêje yanî malûm e bêgunehî wesfê pêxembera ye aleyhîsselatu wesselam. Pêxember masûm in, em însan ne gunehkar in. Êdî piştî ku pêxember aleyhîsselam masûm in ji xeynî wan temamê însana gunehkar in. Lazim e însan ji rehma Xwedê bêhêvî nebe, nebêje Rebbê min min efû nake. Ha çiştê talûke ev e. Ku însan ji rehma Xwedê bêhêvî bibe. Bêhêvî bibe. Yanî di vê vê ayeta han de Rebbê Alemin dibêje, dibêje ez ê temamê gunaha ez ê efû bikim. Ya ew Rebbê me ye. Ê ku gunah efû bike ew e. Kî rehma Xwedê men'a wê ji me dike? He? Kî dike? Kî kî heq heddê kî ye? Em bêjin rîwayet tê kirin. Zemanê ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam diçe Mî'racê, Rebbê Alemê ji Pêxemberê me aleyhîsselam dipirse. Dibêje ya Muhammed aleyhîsselatu wesselam, dibê tu bi çi hatî huzûra min? Dibêje ya Rebbî ez bi gunehê ummeta xwe ez hatime huzûra te ya Rebbî. Dibê ya Muhammed aleyhîsselatu wesselam, dibê ka li rexê xwe yê rastê meyzêne, milê rastê meyzêne. Di meyzêne Pêxemberê me aleyhîsselam dibêje dibê min dît wiha em bêjin çoleke şîn, şînayî ye wisa, wisa bêdawî ye, tu dawiya wê tu nabînî. Û dibê min meyzan di nîvê çolê de darek Li ser darê teyrek û di di nikilê teyrê de jî wisa em bêjin perçek xwelî heye. Dibêje Rebbê Alemê ji Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re dibê ya Muhammed mehzûn nebe. Eger ummeta te gunehkar be, ew em bêjin gunehê wan, gunehê wan li cem min ev çola han çiqas mezin e û ev teyrik di wê çolê de çiqas biçûk e û ew perçê axê ku di nikil navbera nikilê wî de ye çiqas biçûk e. Hebê gunehê ummeta te tev jî diba Mûsa. Subhanallah. Yanî ez ê gunehê wan e kê ez ê Efû bikim. Ji bo vê yekê yanî ji bo me bêhêvîtî tune ye. Em bêhêvî nabin. Em ji rehma Rebbê xwe em bêhêvî nabin. Baş e em bêhêvî nabin. Ê gelo em ê çi bikin? Em çi bikin ji vê? Em çawa bikin ku Rebbê alemê me efû bike? Em gunehkar in rast e me guneh kirine, em edim bûne, em qirêj bûne, em ê çawa bikin? Rabbî Alemê di Sûrê Beqere di ayeta 160 de wiha ji me re beyan dike Estaizu billah. Dibêje illellezîne tabu ve aslahu ve beyyenu feulaike etubu aleyhim ve ene tewwabur rahîm. Ewan kesê ku tewbe dikin û îslah dikin û beyan dikin. Di vê ayetê de sê tişt hene. Ji bo xatirê ku em însanê ku em bêjin bibe muxatebê vê xîtaba Rabbê Alemê. Di vir de ya ewil dibêje tabu, tewbe bikin. Ya di duwa we aslahu, îslah bikin. Yanî ewan emelê we yî xerab ku we kirî bi emelê salih biguherînin, wan îslah bikin. Ya maneke vê di duwa jî îslah bikin yanî ewan texrîbatê ku we kirî îslah bikin. We çi neqencî kiriye, we dilê kî hiştiye, we malê kî xwariye wan texrîbata îslah bikin. Û we beyenû, yê siya jî we beyenû yanî beyan bikin, dexle meydanê eşkere bikin. Çi jî ewan tiştê we veşartiye. Xisûsen ji bo wan însanê alim ku alim in, zana ne, Ilmê xwe ketim kirine. Ha, ew însan bere wa tiştê ku berê ketim kirine, ji bo xatirê menfîeta xwe, ji bo xatirê ku şeytan wa xapandiye, berê tiştin gotine. Ferz kim çar de hinek însan hene, ji bo menfeetê, ji bo tirsê, ji bo tiştekî, tu dimêjin hinek însana îtham dikin. Dibê felan kes û felan, dibê wiha ne, neqencin, kes pey wan nekê neçe falan. Tu mecê heta qencî, mecê qencî ferz kim mêrik derza Kur'anê dide, dibe neşin derza Kur'anê jê nastînin. Çima? Dibe ew neke ji bo meqsedeke dî dide. Tu ji ku zanî? Te sîngayî vekirê te meyîzandiye na? Neşine civatê we, neşine sohbetê we, neşine cemaeta we. Çima? Ji bo çi? Ji bo hesûdiya xwe ketim dike. Lazim e We beyeno, xisûsen însanê alim lazim heqîqet çi bibe re bibe bêjin. Çima jî? Em ê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam wan însanan çawa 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 tehdîd dike. Dibêje Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Men suile an ilmîn Dibê her ji kî were pirsandin ji bo ilmekî. Yani ilmê jê were talebkirin, ilmek jê were talebkirin. Feketemehu û ew însan ji wî ilmî nebêje ji wan însan jê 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 re bêjin ka ji me re bêje. Dînê Xwedê ji me re bêje. Rastî çi ye, heqî çi ye ji me re bêje. Jê tê pirsandin, jê tê xwestin. Feketemehu ew jî ketim dike. Nabêje, diveşêre. Dibe elcemahullahu bilicamin min narin yewmel qiyam. Dibe Rabbê alemê dibe ewê wî gem bike bi gemê agir. Tevînake gemê agir bixine devê wî de. Ji ber ku ji wî devî heqîqet nederket. Ew însan ew însan ew heqîqet veşart ji bo vê yekê Rabbê alemê bi vî şeklî yanî wî wî ezab dike. Malûm e ew ilm emanet e li ba wan alima, emanetçî ne. Lazim e îxanetê li wî li wî emanetî nekin. Tên malûm e îxaneta emanet ji ji elametê munafiqtiyê ye Xweda me muhafaza bike înşallah. Û Rabbê alemê ewan însanê ku îxanetê bi emanetê dikin hij wan nake, hij wan nake. Û xwe însan jî hij wan nakin. Ev yeka kî kîjan însan hij wan însanê xayîn dike ku em bêjin yanî îxanetê bi emanete dikin. Îdî di vê ayeta han de ji bo xatirê ku em bibine xîtabê rehma Xweda ewan însane ku Rabbê alemê em bêjin gotiye ey wan îbadê min î gunehkar. Lazim em vê bikin. Ev her sê madde ku me jimartin jî eger ku em bi kurtayî em navekê li badeynin navê wê tewbe. Navê wê nake tewbe. Ji xwe di dawiya ayetê de jî ku Rabbê Alem dibêje feulaike etubu aleyhim ha ew in ê ku ez ê tewba wan qebûl bikim û ene tewwabur rahîm. Ez im ew ê ku tewba zehf qebûl dike. Ez im ew Rebbê wa yê ku rehma wî zehf fere ye li ser îbadê wî. Ha ez ew im. Îdî. Ji bo vê yekê dema ku em van bikin, em tobe bikin, Rabbê Alemê ew ê me pak û paqij bike. Pak û paqij bike. Belkî yek bêje ya erê me tobe kir, evan milyaketê ser milê me ka ew ê îşê wa çawa çêbe. Û ez ji te re bêjim ka ew ê destê me, lingê me derheqê me de şehdebûnê bidin. Îmam Ceferê Sadiq, Xweda jê razî be, Rebbê Alemê me bixe bin şefaeta ceddê wî înşallah, me bixe ji muhibbê ehlê beyta Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam. Rîwayet dike, dibê kî go bi qelbekî safî tewbe bike. Ew însan kesba hubba Xweda dike, hubba Xweda kar dike. Û Rebbê Alemê daîma di dinyayê de jî di axirê de jî. Rebbê Alemê wî mehcûb nake. Rebbê Alem muqateyê wî ye. Îdî dibê jê hate pirsîn got çawa yanî ew ê Xwedê çawa muqateyê wan be. Ev însanê han erê guneh kiriye, piştî guneha tewbe kiriye lê belê ew gunehê wî mane ew ê çawa çêbe. Dibê got ku Rebbê Alemê evan her du milyaketê li ser milê mirovan ewan gunehê ku nivîsandiye bi wan dide ji bîr kirin. Te dî Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de dibêje Estağfirullah. Feemma men utiye kitabehu biyemînihi feyekulu haumu iqra'u kitabiye innî zanentu ennî mulaqin hisabiye fehuve fî îşetin radiye fî cennetin aliye. Ewan însanê ku deftera wan, kitaba wan ku ev miyaketê rastê nivîsandiye, wan emelê xwe dibînin pê kêfxweş diçine ceneta xwe de. Wa emma men utiye kitaba bişimalihi feyekulu ya leytenî lem ute kitabiye we lem edrî ma hisabiye ya leyteha kanetil qadiye. Naûzubillah. Ewan însanê ku emelê wan xirab in, deftera wan tê dayîn ji wan re, dibêje xwezil me ev deftera xwe, ev emelê xwe me nedîtibûye. Xwezil Ew roja mirina me ku em li dinyayê em mirin, bûbûna dawiya heyata me, ev heyata ha me nedîtibûya. Ha wê rojê Rabbê Alemê dibê bi wan milyaketa bi wan dide ji bîr kirin. Dîsa ewan uzwê însanan, dest û lingê însanan, çavê însanan ku Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de gotiye Estaizu billah, El-yewme nextimu ala efwahihim we tukellimuna eydihim we teşhedu arculuhum bima kanu yeksibun. Dibê em devê wan em xitim dikin, wê rojê dest û lingê wan têne ziman xeber didin. Devê wan çermê însana xeber didin, çerm. Dibê dema çerm xeber dide, însan ji çerma çermê çermê laşê xwe re dibêje. Ya dibê erê dest xeber da, erê çav xeber da, erê çi bûye ji te çima tu xeber didî? Dibêje ew Rebbê ku her tişt emrê wî di tevgera wî emrî min kir, ez karim ez xeber nedim. Ez karim ez xeber nedim. Ha wê roja Rebbê alemê azayê mirovan û wan ew ka bi wan dide ji bîr kirin. Rebbê alemê li ser rûyê erdê Ewan eşyayê ku ser rûyê erdê ne bi wan jî dide ji bîr kirin. Te dî hedîske Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam heye. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji sehabîkî re dibêje navê wî nayê hişê min dibê dibê ez dibînim tu zaf hiş em bêjin weke bê şivantiyê dike çî ber paz ber heywana tu daîm tu li çol û çiyayî bî belê ya Resûlullah. Dibê dema ku tu li ber pezê xwe bî û dengê wextê li mêjê were û wê demê azan bide bi dengekî bilind azan bide. Dibê ji ber ku dengê te here heta ku dirê çiqas cin û însan û eşya çi hebin ew ê roja qiyametê ji bo te şehadebûnê bidin. Bo te şehadebûnê bidin. Ji bo vê nakê yanî lazim e Însan tewbe bike ku da ev azayê mirovan jî Rebbê Alemê bi wan emelê ku kirî buhanekê bide ji bîr kirin. Ji bo vê yekê Rebbê Alemê wan însanê tewbedar bade ji bîr kirin û roja qiyametê kesekî ku di derheqê wan de şehdebûnê bibîne di eleyhê wanekê de namîne. Gelê temaşevanên hêja em ê navberekî bidinê de piştî navberê dîsa em ê bidomînin bernama xwe. Ê temaşevan nehêja piştî navberê dîsa em bi hev re ne. Me got lazim e em ji rehma Xwedê bêhêvî nebin. Em nebêjin me ev qas gunah kirine. Hazreti Lokman aleyhisselam tevî di Qur'anê de jî sûre Lokman heye, di wir de jî Rebbê Alemê behsa xeberdan xeberdana yan jî tewsiyê Lokman aleyhisselam ku li kurê xwe kirine ji me re beyan kiriye li wê dirê. Îdî dîsa dibê di rîwayeta de hatiye rîwayetkirin ku Lokman aleyhisselam rokê ji kurê xwe re dibêje, Bije kurê min law. Dibe eger tu xêr û xêratê, îbadetê îns û cin cina tevveka bi qayî wan tu îbadet bikî jî nebêje ez xilas bûm ji ezabê Xweda emîn nebe. Eger tu bi qasî îns û cin tevveka tu em bêjin guneha jî bikî Nebêje wela Rebbê min, min efû nake. Ji rehma Xwedê jî bêhêvî nebe. Îdî lazim e însan ji rehma Xwedê bêhêvî nebe, lê belê lazim e însan tobe bike. Û di tobê de jî însan, însan ecele bike. Însan nebêje wela sibê, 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 sibê. Hedîseke Pêxemberê me aleyhîselatu wesselam heye. Gotiye, Ew kesê ku dibêjina sibê, sibê, sibê helak bûne. Helak bûne. Êdî lazim e însan zû tobe bike. Hê ku barê însana sivik e. Kengî barê însana sivik e? Dema însan ciwan e. Ciwan e. Ku însan ciwan e barê însana sivik e. Çiqas em bêjin pêş ve diçe însan di tobê de wisa em bêjin sist dibe. Çawa te dî wisa texmîn dikim Mewlana di mesnewiya xwe de dibêje. Di birokê zilamek hebûye dibe wisa dareke stiriyê li ser rêkî wisa çandiye, darek çandiye meydan ku dara striyê. Peyre wisa çêbûye dara strî xelkê jî gotiye ya vê darê jêke qut ke da ku sibê disiba eger mezin bibe tu nikarî ji erdê derxî. Gotiye tamam sibê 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 wiha zeman tê ve derbas bûye ew dar mezin bûye bûye dareke qerasa qurmê ya ewqasî. Gotiye ka were jêke gotiye wele hew karim jêkim. Ê roja ewilî eger te ji koka wê karîbû hilkiro, tu karîbû ji koka wê hilkê, çima te nehilkir? Îro tu bêjî ez nikarim. Êdî însan di gunaha de çiqas di emrê ciwan de însan tobe bike, em bêjin ew tobe meqbûl e, însan çêtir kare xwe jê ew bike jî. Yani ev nake jî hatiye tespîtkirin, Însan emrê însana çiqas diçe, însan dilê wî çêtir bi dinyayê ve tê girêdan. Seydakî me hebû, Xweda jê razî be, got el gundkî mela bû, got li cem mizgefta me erdek hebû. Got yekî gundiyê me hebû emrê emrê wî 80 salî falan bû. Got li wê de cot dikir. Wextê li mêjê nedihate li mêjê. Cot. Dûrî huzra got ga bi ga cot dikir. Digot em bêjin darê wî destê wî de qamçê wî digot ho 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 li wa dixist. Ho ho. Got em ser li mêjê de bûn. Heta me li mêja xwe xilas kir dengê ho ho ya wî dihatin. Rokî ez mizgeftê bûm midî lawê wî mêrikê îxtiyar hat got seyda got wele bavê min halê wî nexweş e ka were. Ez çûm meydan li wa di ber sekerata de ye. Lawê wî ji min re got seyda got ji va kengî ve bavê min wiha ye xeberdanekî dibêje ez fehm nakim jê çi dibêje. Got min jî wisa guhê xwe dayê de. Got min meydan dibêje ho ho ho. Çawa dibêje qe hê el coht im. Hê em bêjin ga bi ga coht dikim dûrê huzura. Ka meydanên eger got însan çiqas pîr bibe em bêjin ciwanî tewbe neke çiqas pîr bibe dilê wî çêtir dinyayê ve tê girêdan. Min jî ez gelek cara ez şahid bûm ez min gelek ciya mesela Min dît wisa însanê ku 80, 85 salî ku wisa ewqas ji dinyayê re meyla wan heye. Heta rojekê min ji yekî re got, 85 salî bû. Cemaeta camiya min bû. Min got apê hecî, min got ev çi eşqa te? Heta 85 salî tu hê tu hê fikara çi dikî? Bes e, ji xwe re rûne. Îbadetê xwe bike, taetê xwe bike. Xwedê jî razî be. 85 salê bû ez jî nû çûbûme wî gundî. Got ez dixwazim ez Quranê hîn bikim. Min got baş e ser çavan. Wellahî zemanekî kin de Quran jîn kir. Lê belê eşqa wî ya em bêjin wê dinyayê kêm nebû subhanallah. Ez şaş dimam. Bûye umrê xwe îxtiyar çû nav erd. Diçû em bêjin paleyî û maleyî falan. Ez nabêjim bere nekin. Lê belê ew eşqa wî min fêm nekir. Kêlîkeke tenê min nedît ku ew însan vala min. Hema got ji camiyê derket pekiya wisa. Bêjin min fêm kir însan çiqas pîr dibe eşqa wî ya dinyayê zêdetir dibe, pirtir dibe. Belkî hûn bêjin Seyda belkî însan tobe bike. Tu ji ku zanî? Rast e, belkî tobe bikin. Lê belê ka ew emniyeta te, ew ew ka te yê ku tu heta wî zemanê tu sax bimînî. Tê sax bimînî gelo? Ka bêjin îro îro ka bêjin çend heb însanê pîr di bajarekî de hene ê 80 salî em bêjin 90 salî. He? Belkî belkî zehf hin dikin jimara wan ekê. Ev tê çi manê? Ev tê wê manê ku ev tê wê manê ku yanî mirin çêtir tê ba ciwan. Çêtir tê ba ciwan. Îdî Ewan însanê ku dibêjin sibê sibê sibê, haşa ew însan dixwazin ku Xwedê bixapînin. Kes nikare Xwedê bixapîne, Xwedê nayê xapandin. Rabbi Alemin got Estaizu billah we esirru qewlekum ew icharû bih. Win çi win gotine ku win diveşêrin, win êlan dikin, Rabbê Alemê tevekî dizane. Tevekî dizane. İnnehu alîmun bi zâtis sudûr. Ew çiçek ku di sînga we de veşartî, Rabbê Alemê tevî dizane, niyeta we dizane. Niyeta we dizane, emelê ku hûn dikin, hûn ji bo çi dikin? Rabbê Alemê we dizane. Di hedîsa meşhûr ku İnnemel a'malu binniyatî Emel gora niyetê mirovan e. Sebebê ku Pêxemberê me aleyhîselatu weselam ev hedîs ahan gotiye, dibê dema ku Pêxemberê me aleyhîselam ji Mekka Mukerreme diçe Medîna Munewwere hicret dike malum e ji ber te'deyiya muşrikê Mekkê, êdî dibê hinek însan pey re dibihîstin ku Pêxemberê me aleyhîsselam malum e îman anîne re ji Mekkê neçûne, hicret nekirine. Dibihîstin ku îman va mu'min li wê dirê bi herba, bi xenîmeta dewlemend bûne, ji bo xatirê malê dinyayê ew jî diçine Medîna Munewwere, hicret dikin. Çin go çine dema çine Medîneyê Pêxemberê me aleyhîsselam bê bi xêr hatin, dibê wela me jî hicret kir em ji ber zulma ew kira lê berê ne wisa bû. Yek jî dibê dil dikeve pîrekekî de, pîrek jî diçe Medîna Munewwer ew jî li pey diçe ji bo pîrekê diçe. Êdî dema gotin malum e Rabbê alemê niyeta însanan dizane ji pêxemberê me re dibêje. Dibe ev însan ji bo vê hatibe. Êdî ji bo wê yekê pêxemberê me aleyhisselam înnemel a'malu binniyatî emel gora niyetê niyeta mirovan e. Dibêje men kanat hicretuhu lillahi ve resulî fe hicretuhu ilallahi ve resulî. Dibê hicreta kî ji bo Xwedê be, ji bo pêxemberê wî be. Rabbê alemê ew xêra hicretê ya mezin ku xêreke çiqas mezin e malum e hicret yanî emelekî zehf bi qîmet e li cem Rabbê alemê ku Rabbê alemê di Qur'ana Kerîm de pesdê wan daye, pesdê muhacira û ji ber ku ensar Alîkariya wan kirine Rebbê Alemê pezdê wan jî. Ensar bi muhacira bi qîmet bûne. Em bizanin û tarîxa Îslamê ji hicretê dest pê kiriye. Hicret tarîxa Îslamê ji wir mesela ew qas em bêjin meselê muhîm hene. Herba Bedrê heye, herba Xendeqê em bêjin ew ew ew. Lê belê hicret e destpêka tarîxa Îslamê. Destpêka tarîxa Îslamê Hîcret e. Bînin îdî ji bo vê xêra mezin yanî yanî xêreke zehf mezin e. Însan ku vê xêrê bi dest bixe. Rabbê alemê niyeta wan dizane ji pêxemberê me re dibêje ew kesê ku ji bo Xwedê kiribe xêra wê bidin. ومن كان هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Ew kema qal. Belkî lafzê hedîsê de ez şaş bikim qusura min nemeyse. Dibêje û hicreta kî jî ji bo pîrekekî be. Ji bo malê dinyayê be. Ew ê ji bo çi kiribe roja qiyametê jî ew ew were dayîn jê re. Yani mexsed çi ye? Yani emelê xêra emelê hîcretê nayê dayîn jê re. Îdî ji bo wê yekê bere haşa em bêjin ji bo tewbê me got. Ew însan e got bêjin ew ê sibê bikim, sibê bikim, sibê bikim, înşallah ez ê bikim. Cara hinek însan em bêjin çima înşallah xweş em ez ê bikim. Çima te jî hecê? Ya wala ez ê ez ê heta ez teqawît bim falan şû bû. Ê temam baş e. Ka di destê te de çi temînat heye? Qey te ji Ezraîl aleyhisselam te ehd û peymanek daniye got bêjî wala rihê min nestîne heta vî zamanê heta vî çaxî. He? Ji bo vê yekê lazim e em di tewbê de em ecele bikin. Ya di dû jî tewbe însan bike lê belê beriya tewbê ku însan gunaha neke ew baş e. Ew baş e însan ku dema ku karibe bi nefsa xwe. Malûm e carna însan tewbe dike lê belê piştî tewbê jî însan poşman dibe. Yani dilê însana dêşî. Ez çîkî ez mela bûm dîsa. Cemaeta camiya me yek hebû. Emrê wî 70-80 salî bû. Di ciwaniya xwe de hê 20 salî bû yek kuştibû. Ew jî rebana ne sûcê wî bû. Ew ew ê qatil go ew ê go kuştî. Ew eşîra xwe tevî hatibûn bi ser wî de rebeno. Rebeno reviya bû jî xwe xilas nekiribû. Paşî kêr lê xistibû wan jî wî girtibûn kêra wî zehf perîşan kiribûn avêtibûne çem yanê guya miribû lê Xwedê Rebê Alemê wî nakê nemirand. Îca malûm e piştî wê hewadîsê belkî 50-60 sal derbas bûbû. Lê belê ewî însanî çi qas ku behsa wê meseleyê dikir çavê wî çijî dibû. Got Seyda got ji wê rojê heta vêga ez çi qas ez Quran dixwînim, ez çi qas Yasînekî bixwînim, ez çi qas xêr û xêratekê bidim ez ya wî jî didim. Û ez nikarim her me wî gundê me ji wê hingê ve jî. Got ez diçim jî ez bi dizî diçim ser mezelê wî nakê ez jê re dixwînim ez ser mezel jî ez digirîm. Ez digirîm ez têm. Kamêtin ew qas sal derbas bûye lê belê ew însan wî gunehê ji bîr nake. Yani erê însan Rabbê alemê ew dike lê belê ew ew esera wî dimîne. Tey çawa canan em bêjin te te bardagekê şikand bardag dişike tu bi hev zemqê tu bi hev vebikî jî dîsa esera wê nake dimîne. Yani ew ew ka wê dimîne. Te dît di di hedîsê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam de jî hatiye gotin ku pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê însanê ku gunaha bike ew guneh dibe di qelbê wî de wisa eserekî dê reş dibe. Noqteke reş dibe. Ji bo vê yekê însan beriya ku însan em bêjin yanî wî gunehî bike însan bifikire wî gunehî neke ya baş ev e. Yanî yanî terkirina guneh ji tewbê daha hêsantir e, rehettir e. Lê belê eger însan însan tewbe neke û ji poşman nebe vî şekilî ew guneh ew ê hê bêtir zêdetir bin. Îca beriya ku ew guneh zêde bin însan ji xwe re tewbe bike. Da ku qelbê însana em bêjin reş nebe. Û însan ji rehma Xwedê jî bêhêvî jî nebe. Çiqas guneh hebin jî bi ayeta me xwendî Innallaha yaghfiru dhunube cemî'a. Dibe ez ê temamê guneha ez ê efû bikim dibêje Rabbê Alemê. Nebêjim ev guneh kiriye û ev maye efû. Rabbê Alem ew yanî carna jî şeytan bi vî rengî me dixapîne jî. Bi vî rengî me dixapîne çawa? Ya dibê Xwedê te efû nake ji te re bêjim tu şewitî. Mala te xirab bûye. Ê çi bikim? Ji xwe tiştê bûyî bûye. Hema tu jî heyata xwe bidomîne. Ji xwe ji xwe îcar Rabbê Alemin te efû nake. Te bêje rojê ji ber de ji xwe kêfa xwe mejîne. Ji xwe Xwedê te efû nake. Bi vî şeklî şubha dixe qelbê wî de. Te dî gotineke Ustad Bediüzzaman Xweda jê razî be heye dibêje dibê di her gunehekî de Rêyeke ku diçe kufrê heye. Di her gunehekî de rêyeke ku diçe kufrê heye. Yanî her guneh dibe ku bibe sebebê ku însan bikeve kufrê de. Bibe ku sebebê kufrê. Çima jî te dît carna te dît ustad dibêje dibê tu dibêje weke weke em bêjin kurmekî ye ew tiştê ku te kiriye dibê şeytan dixe weke marekî. Tu ji tu ji em bêjin ji geza çermêşê re direvî tu çî tu bi tu bi ewka dûpişk tu qayîl dibî. Weke wê nake. Û dûpişk te vede. Tê carna evan însanê ku vêga bêjin em ateîst in, em bêbawer in, meclên tev di serê xwe de, serê ewil de misliman bin. Guneh kirine, ew gunehê wan wisa sînga wan teng dike. Malûm e dema ku însan guneha dike, terî Quran jî bê nefsî lewwame. La uqsimu bi yewmil qiyameti we la uqsimu bi nefsî lewwameti. Nefsa lewwame ew e ku lewmê li xwediyê xwe dike. Yanî dibêje te çima ev kir? Te carna însan guneha dike, dema ku guneh dike şêrîn e pê, piştî ku guneh xilas bû, tê malûm e guneh tehma wan eke kêrîkek e, demek e. Piştî wê ca poşmanî dest pê min çima wiha kir, çima wiha kir. Însan poşman dibe. Îca dixwaze ku zane ku Rebbê Alemîn wî ezab bide, ez ê xwe çawa jê xilas bikim. Êdî şeytan di wê hingê derdikeve meydanê. Malûm te dî wesfekê şeytan jî sûrê Nas de ku Rebbi Alem min şerril weswasil xennas. Xennas te dît ji ji heyvê re jî bêjine xennas. Çima jî tê carna heyv dikeve bin ewra de derdikeve meydanê. Yani xwe dibeşire carekê derdikeve meydanê. Şeytan jî wiha ye, di kozika xwe de, di kozika xwe de xwe diveşêre, dema ku firsetê dibîne derdikeve meydan. Ha di wê kêlîkê de şeytan dikeve meydan. Bi hevalo were bê dire ez ê te xilas bikim. Dibê çi ye? Dibe şek ji te re bêjim. Belkî tu jî min bawer nekî. Lê heyra tê carna hinekê me yê wisa ew kene dibê bi her sê telaqê bê fitû. Bi her sê telaqê bê fitû axiret tune. Ne cennet heye ne cehennem heye. Ba min ji te re got. Çawa tune ya kî ji wir hatiye? Kî çûye û hatiye gotiye em bêjin ka fotoğraf e, ka mektûb e, kî çûye hatiye? Tiştek tune. Xwe wisa ew neke tiştê ku tune ye. Çima te jê bitirsî? Ya çawa evqas ayet, evqas Quran, pêxember. Ya qey te pêxember dîtine? Ev ayet e. Qet tu erebiya wê jî tu wate nizanî bixwînî. Tu zanî vê ev çi ye jî? Haşa we kella. Tu meyzan eskerê xwe jî çîne. Te şeytan bêje bêje minel cinnetî wen nas min şerril weswasil xennas ellezî yuweswisu fî sudûrin nas minel cinnetî wen nas. Got ew şeytanê ku ji cinnan e ji însan e. Malûm e şeytanê însî ji cinnî xirabtir in, dijwartir in. Ê cin weswesê dine te. Bêjin vî bike tu sîlehê nexine serê te de. Lê belê ê însî tên destê te digirin te dibin. Tey dihatin xeber didin çend kelîma weswesê didine te. Rojekî ez cîkî feqî bûm yek hate ba min. Ez wê emrê min jî 16 17 salî ye. Got Seyda got zê pirsine min ji te hene. Min kerem kir. Got mesela ez di odekî de me. Ode jî ne deriyê wê ne pencera wê heye. Dolabek li wê dirê Li ser dorabê Quran heye, estağfurullah, ser dorabê nan heye. Û li ber dorabê jî sehpek heye, maseyek. Li ser masê jî Quran heye. Eger ez heme ser sehpê, ez destê xwe dirêjî nan bikim, ez ê wî nanî ez ê bixwim. Destê min nagihîje de. Lê belê eger ez pê li Quranê kim destê min digihîje de. Û ode jî ne deriyê wê ne pencereyê wê nake ka ez ê çi bikim. Ez xwe ji birçîbûna ez xwe bikujim yan ne ez pê li Quranê bikim haşa ez rajme nan. Yani yani ew li benda min e ku ez bêjim pê li Quranê ke çimkî canê te muhîm e here nanê xwe bixwe. Min got tu çawa ketî wê odê de? Ya got mesela ya min got çiçekî mantiqlî xeber de. Ne deriye ne pez çawa ketî wir de? Ya got mesela min got şeş te bêjim got çi ye? Min got eger tu ji wir tu li wir tu tu ji birçîbûna nemirê tu ji bênefesiyê tê bi têke ber bê tê herî. Tu dikarî hewayê bistirî me got her cî girtiye. Sekinî got yeke dî min kerem kir. Got mesela însanek çû malê. Dûrî huzûra we goyek wa em bêjin tiştê xirab bi diya wî dikir. Û wextê li mêjê jî hatî. Ew ê diya xwe xilas bike ji wî wî zilamî yan ew ê li mêj bike. Min got la min got here li mêja xwe jî bike diya xwe jî xilas bike. Yani ev nake nemane ew ê nake. Ma here diya xwe jî xilas bike mêja xwe jî bike. Îşa sekinî wisa em bêjin bi vî şeklî bi van hîla dixwazin ku em bêjin zêhnê însana wilo em bêjin ew bikin. Êdî şeytan jî wiha weswesê dide însana dibê te ew guneh kiriye te ew xilas dibî. Halbikî di destpêka xeberdana xwe de me got Rebbi Alem dibêje Qul ya ibadiyellezî esrefû ala enfusihim la teqnetû min rahmetîllah. Ey ebdê min ê gunehkar! Ku te guneh kiriye nebêje Rabbê min efû nake, ji rehma Xwedê bêhêvî nebe. Rabbê alemê me jî bigerine ji wan însanê ku ji rehma Xwedê ne bêhêvî ne û tewbeke nesûh nesîbê me bike înşallah. Rabbê alemê Me ji van gunehê me bişo, tewbeke wiha rengî go me li dinyayê jî me me pak û paqij bike li axretê jî. Gelê temaşevanên hêja, guhdarên ezîz em disehatina dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameke dê bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetî Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.